آرام مهدی کو برێباز و ئولێ زەرادەشتی باوەری هەیە لە سەربنگهê سێپێکا گوتنا باش karê baş û hizra baş ristika ferhark û sembola zerdeştiyan e dike stûyê û li jêr kirasîvet şêre û qesta navenda yesna dike. Zerdeşt û olê behdîna di gel peyama zerdeştî hem behs li mêjuwa zerdeştî hem behs bîr û bawerên zerdeştî peyama zerdeştî diketin. Ji bo xurtekî ku her ji zarokîya xwe bawermendekî musilman bît û li mizgeftan Qur'an xwand bît û dixwaze ûla xwe ji musilmanetiyê veguhêze bû zeradeştiyê di civakek girtî û ûldar da nekarekî pisana heye. Min hizra xwe di van tuntirawê devê di grupê çêbûyînê îslamî wekî Qaîde, grupê Osama bin Laden û Zerqawî û Şêx Zanayî û heta geştî ava vê dimayîka Daeş. Bi ziberîngê min hizra xwe di vanê dat kir. Bu min wekî izdîwaceteke çêbû ev îslamiyê dirisin an eva deyk û babet min nîşan bida yan eva ez fêr bûyim û perwerde bûyim. Nike beref civata yesna ve Çîn. Navenda yesna li dihûk bûye cihê hezkiriyên ûla zeradeştî û kesên dixwazin baweriyê bi zeradeştiyê bînin, berpirsên navendê pêşî jê dipirsin kanê bi dilxwazî yan jî li jêr fişarekî ew dixwazin bibin zeradeştî. û ew kes divê li gor hizr û ramanên zeradeştiyê tev bigerin. Kesekî zorî tekiriye ku tu bihê bibiye zerdeştî yan endam di civata yesna da erîkî bûye sebeb yan kê tu pal da tu bihê verê. Min seh kiriye ev babeta gelek girêdayî siruştiye û gelek dîsa ve me dibare kir girêdayî pêkvejiyana însanî ye û çand û keltûr û ferhenga Kurdî ez divêrê dat bînim. Berpirsên yesna behsa armanc û ramanên navenda xwe dikin û wan gef û hêrişên li hember navenda yesna pêk tên. Da hêrişên sosyal medyayê hatîne kirin, heta hêrişê dikin bêjin ev kesên pîs in, ev kesek qirêjin, ev kese dixwazin vî civakî pîs bikin ve divêtin em vana nehêlîn. ûla zeradeştî vedigere bû 3500 salan dema pêşî li bîladil Faris an ku Îrana kevin belav bûyî. Lê piştî sed sala heftê ya Zayînê ew û lawaz dibe bi taybetî di nava Kurdan da tenê hejmarek kêm mane. Vê dawiyê ji ber hêrişên îslamiyên radîkal yên wekî Qaîde, Ansarul Îslam û Daişê ûla zeradeştiyan di nava Kurdan da li Kurdistana Iraqê belav dibe. Ev bêjnê ateşgeh cê helkirina agiriye ev nîşanê wê gelek wazihî diyar in. Ek du یک هر سری ورا خوره که جنبی هر سری ورا